الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dostên hêja, xwişkên ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû ji bernameyê Raman. Ku hê jî em berdewam in di beşê sîreta Pêxember de eleyhi selatû weselam ku em hinekî ji feyda rehma wî nabistênin. Duho min ji we re behs kir ku çawa Pêxember eleyhi selatû weselam danûstandin dikir, teamul dikir li gel wan kesên ku dijminatiya Pêxember dikirin eleyhi selatû weselam. Ji bo xatirê wan qiyem ew ê ku em hewl didin ku em di dila de biçênin, em girê din bi nimûnê ve ku Pêxember e Muhammed eleyhi selatû weselam. Îro em berdewam in di beşekî dî de, ji canibekî dî de, ji cewanibê ezemeta Pêxember eleyhi selatû weselam. Ew jî ew e ku çawa Pêxember eleyhi selatû weselam danûstandin dikir, teamul dikir li gel wan kesên ku bêedebî di derheqî wî de dikirin. Ew kesê ku îsae li Pêxember eleyhi selatû weselam dikirin, Pêxember çawa teamul bi wan re dikir? Ji ber ku di bernameyê Raman de em behsa wê pîvanê dikin. Ewa ku li gorî wêna tê naskê ka gelo eslê îmanê li cem te peyde dibê yan na. Heta ku tu nas bikî ku eslê îmanê li cem te peyde dibê yan na, bingeh ew bû ewa ku me anî ziman ku xelk ji eziyeta te parastî bin. Xelk parastî bin ji eziyeta zimanê te. Xelk parastî bin ji eziyeta destê te. Xelk parastî bin ji eziyeta dilê te. Lê şiyar be. Piştî got vê meselê hemikî jî bi cî bênî. Ku xelk parastî be ji eziyeta zimanê te, destê te, dilê te, van neke ku tê ji xelkê jî xilas bê. Ti carî na. Û ez di vir de tênime bîra we gotina wî alimê mezin Hatimê Asam. Demê ku Îmamê Ehmed Îbnu Henbel jê sual kir, Keyfe selametu minen nas? Ez ê çawa ji xelkê xilas bim? Ez ê çawa ji devê xelkê xilas bim? Got sê tişt. Yek jî got malê xwe bidê wana û ti tiştekî ji malê wana nebê. Ya di dua eger heqekî wa li cem te hebê ti heqê wa eda bikê. Lê ku heqekî te li cem xelkê hebê daxwaza heqê xwe neke. Ya sisiye ku her tim ti başiyê, qenciyê ti bi wan bikê daim û ti her tim jî sebrê bikê li ser eziyeta wana. Ehmed Îbnu Henbel digot barekî giran e, çawa ez ê di heqê xwe de bibûrim. Hatim jê re digot, digot weleyteke teslem. Û xwezî piştî got vê qasî bikê, tivaqan mesela jî bi cî bênê û xwezî got ji devê xelkê xilas bê. Xwezî got piştî vê qa te'ba hene û tu ji gazinê xelkê, tu ji rexnê xelkê xilas bê. Û bizanibin eger mirovek heba xilas bûbe ji gazinê xelkê û ji bêedebiyê xelkê wê pêxemberê te be Muhammed eleyhi selatû weselam. Got bêhtirîn însan meqamî wî na bilind e cem Xwedê Teala. Got Xwedê Teala ew hilbijartiye kiriye xatemê enbiya û rusul e, meqamê herî mezin li ji wî re ye Muhammed eleyhi selatû weselam. Eger yek hatiba parastin wê pêxember eleyhi selatû weselam be. Yan jî na, eger yek hatiba parastin, kesek hatiba parastin wê Xwedayê me be. Xwedayê me ku xaliqê vî kewnî temamî ye. Rabbê vaqa alemîna ye, ji destê xelkê xilas nebû. Ji zimanê xelkê xilas nebû. Bi seda xelk hene ku bi heqê Xwedê Teala de kufriya dikin, ku derheqê Xwedê Teala sixêf û xebera dikin. Fe eger Xwedê Teala yek parast be, wê ew be. Ji bo xatirê ku di dilê te de rehet bibê, ino mirov vêqa westandinê bikê, eziyeta xwe xelkê jê biparêzê, eger tu zan bikê piştî wê re tê bi selamet bê, tu şaş î. Pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam gelekî bê edebî derheqî wî de hate kirin. Fe pêxember aleyhi selatu weselam bi çi rengî danûstandin dikir? Çawa bi wan kesên ku bê edebî di derheqê pêxember de aleyhi selatu weselam kirin, pêxember çawa bi wan re dawstand? Tu zanî pêxember aleyhi selatu weselam li gel wan kesên ku dijminatiya wî kirin çawa ku min duh ji te re anî ziman û li gel wan kesên ku bê edebî derheqê pêxember de aleyhi selatu weselam de kirin, pêxember aleyhi selatu weselam nimûna herî bilind, nemûzecê herî mezin di efwê de, di tesamuhê de, di sînga fire de ji bo xatirê ku ez û te bidine dûv wî ne. Meyze bikin, ji ber wê yekî Xwedê Teala ji Muhammed re aleyhi selatu weselam re dibêjê, Welew kunte fezzan xelîzel qelb lenfeddu min hewlik. Ya Muhammed! Eger axiftinê te axiftine hişk ba, gotinê te gotinek giran ba, dilê te dilekî teng ba, Welew kunte fezzan xelîzel qewl, axiftinê te zehmetî tê de hebe, gotinê te yî tûj tê de hebe, te xelk birîndar kiribe, dilê te ne bi wî dilê rehm be, lenfeddû min hewlik, wê ji derdora te baz dabe. Lê piştî ku ev exlaqê ciwan jî cem te heye, wê kêmasiya jî bikin, çi ji te tê xwestin ya Muhammed eleyhî selatû weselam? Fe'fu anhum, wa bide efûkirin, westexfir lehum, û daxwaza mexfîrê jî ji wa re bike. Ji bo xatirê ku ti carî bi te re tesewwur çênebê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji kewkebekî dî hatiye, ne xema wî ye ku xelk derheqê wî de bêedebiya bikin. Ebeden na. Pêxember eleyhî selatû weselam dilê wî mehzûn dibû. Dilê wîna birîndar dibû li ser wan bêedebiyên ku derheqê wî de dihate kirin. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam sebir dikir. Pêxember eleyhî selatû weselam tehemul dikir. Pêxember eleyhî selatû weselam sebra xwe tanî bi zikrê Xwedê Teala. Û ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz Xwedê Teala ji me re dê xuya kir ku çawa Pêxember eleyhî selatû weselam aciz dibû bi wê edebiyê, lê Pêxember eleyhî selatû weselam sebir dikir. Guhdar bike. Weleqed ne'lemu enneke yadîqu sadruke bima yeqûlûn. Em dizanin ya Muhammed ku dilê te teng dibê, ku te aciz dibê, dilê te birîndar dibê bi wan gotinkê ku li ser te dibêjin, bi wan bêedebiyê ku derheqê te de dikin. Fesebbih bihemdi rabbike ve kun mine's-sacidîn we'bud rabbeke hetta ye'tiyekel-yeqîn. Pêxember aleyhî selatu weselam aciz dibû bi wan îsaeta ku lê dihate kirin. Pêxember aleyhî selatu weselam birîndar dibû ji ber ku beşer e, ji ber ku însan e, aciz dibû, dilê wînan birîndar dibû ji wê kêmasî, ji wê bêedebiya ku derheqî wî de dikirin. Lê Pêxember aleyhî selatu weselam zanîbû ku ev sunneta Xwedê Teala di kewn de ye. Ev biryara Xwedê Teala di vî kewnî de ye. Kes jê xilas nebûwe, ne pêxemberek, ne resûlek, ne ewliyaek. Û ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Weleqed istuhzi'e birusulin min qeblik, Berî te ya Muhammed, berî te xelk Bêedebî derheqê enbiyaa de kirine. Berî te xelk kêmasî û bêedebî di heqê Resûla de kirine. Fe ji ber wê yekê Pêxember Muhammed eleyhî selatû weselam tehemmul û sebir dikir û muwasata dilê xwe dikir bi zikrê Xwedê Teala. Em muhtacê vê axiftinê ne. Ku em fêm bikin pêxemberê me Muhammed aleyhi selatu weselam bi çi rengî dan û standin dikir li gel wan kesên ku bêedebî derheqî wî de dikirin. Nexasim ku îro em di zemenekî de ne ku gelek kesên mucrim hene derheqê pêxember de aleyhi selatu weselam xirabiya dibêjin. Îro li welatên Îskandinavya li Swêdê bi taybet ku Qur'ana pîroz tê şewtandin ji qîbelê hin kesên mucrim ve gelo musulman gerek çawa tanûstandinê bikin? Gerek musulman bi çi rengî teamulê bikin? Gelo ji musulmana tê xwestin ku rajne kevire û pey seyarê şurta bikevin wek ku me dît? Yan jî pêxember aleyhi selatu weselam bi rengekî dî danûstandin dikir? Meyze bikin. Pêxember aleyhi selatu weselam ji mala xwe derdiket demê ku li Mekka mukerrem bû. Berê xwe da Ka'ba muşerref ji bo herê du rik'et li mêj bikî, ji xwe re dua bikî, xwe nîzîkî Xwedayê xwe bikî. Ehlê Mekkehê wextê ku çav pêxember dikirin aleyhi selatu weselam sixêfên herî pîs dikirine pêxember aleyhi selatu weselam. Digotine pêxember yek ji wan sixêfê ku dikirine pêxember. Jê re digotin ya muzemmem. Muzemmem yanî ew însanê ku xirabî û nebaşî û pîsîtî tev de tê de kom bûne. Muzemmem yanî menbea xirabî. Ha bi vî rengî sixêf dikirine pêxember aleyhi selatu weselam. Pêxember aleyhi selatu weselam mehzûn dibû. Eshabên Pêxember aleyhi selatu weselam dilê wana birîndar dibû. Pêxember aleyhi selatu weselam raşte kevira û pey wa ket. Pêxember aleyhi selatu weselam raşte şûr û hûcûmî wa kir. Pêxember aleyhi selatu weselam bi wî rengî sixêf kirine wana? Na. Pêxember aleyhi selatu weselam di bakira eshabê xwe digot Ela te'cebûn keyfe yesrifullahu ennî şetme Qureyş û namên neecêmayî bê çawa Xwedê Teala min diparêzê ji sixêf û xeberê Qureşî ye Innehum yeştumûne muzemmemen we ena Muhammed. Ew xebera dikine muzemmem, muzemmem ewê ku koka xirabiyê ye, lê ez Muhammed im ku koka başiyê me. Pêxember aleyhi selatu weselam bi vî rengî guh nedida wan e. Pêxemberê te aleyhi selatu weselam ji Mekka Mukerrem derket, çû Taifê. Ehlê Taifê dawet dikirin ba la îlahe îllallah. Muqabilê vê de'wa Pêxember aleyhi selatu weselam ehlê Taifê bi xebera, bi sixêfa, bi gotinkên nebaş bersiva Pêxember dan aleyhi selatu weselam. Jê zêdetir ehlê Taifê zarok û kolên xwe elimandin ku bi bera pey Pêxember aleyhi selatu weselam bikevin. Heta ku Pêxember aleyhi selatu weselam ji Taifê derket û Netîca wan berkên ku laşê Pêxemberî şerîf ket, laşê wî na bi xwîn bû. Pêxember eleyhî selatû weselam aciz bû, wek ku her yek aciz dibe. Ji ber ku însan e, ji ber ku beşer e. Pêxember eleyhî selatû weselam mehzûn bû, dilê wî na birîndar bû. Pêxember eleyhî selatû weselam ew bi xwe behsa birîna dilê xwe dike, dibe ez ji Taifê derketime Welem efiq illa we ena bi qernî thealib. Ez derketime û ez nehatime ser hişê xwe û ku ez wê yanî kontrola xwe ew icza ku li me hate kirin illa ku el qernî thealib im ku bajarekî dûrî Taifê ye. Pêxember eleyhî selatu weselam dibêm serê xwe hildaye ku wî ewrek e ku min meyze kiriye ku wî Cibrîl û melaîketek li gel wî ye. Cibrîl silavê li pêxember dike eleyhî selatu weselam û jê re dibêje dibe ya Muhammed Xwedayê te zanê ku tu çiqa birîndar bûyî. Xwedayê te dizanê bê çiqa tu têşê. Xwedayê te ji ber wê yekê melikê ku muwekkele bi çiya bi min re şiyandiye. Lew şi'te le atbaqtu aleyhimul exşebeyn. Eger tu bixwazê ya Muhammed tu emrê melikê çiya bikê wê ehlê Mekkehê û ehlê Taifê di nabeyna her du çiya de, çiyayê ku li Mekka Mukerreme çiyayê Ebî Qubeys û çiyayê muqabilê wê ye ku jê re tê gotin Cebelê Queyqi'an. Eger tu bixwazî ez ê va herdu çiya bigihên me hevdu, vî milletê ku derheqê te de bêedebî kirin, vî cemaeta ku sixêf kirine te, vê xelkê ku bi kevir û bera pey te ketin, em ê wan mehû bikirin. Belkî tu zan dikî, wextê ku tu va meşahidê ku li Swêdê dibînî ku musulman yan dibê ku hin ehmeq in ku li ser navê musulman e û ew ne dûr e, ku diraşt ne kevir e, ku pey xelkê dikevin, seyarên polîs e, seyarên şirta birîndar dikin, nizanim çend şirta di xestexana de ne, eger tu zan dikî ku Pêxember eleyhi selatû weselam bi wî rengî bersiva Melikê Çiya daye, bi wî rengî cewaba Hezretê Cibraîl daye, Gotiye Xwedê ji we razî bê, mala we ava, van pîsa, van ehmeqa ku pêxemberê Xwedê Teala birîndar kirin, êşandin, di derheqî wî de bêedebî kirin, wana mehû bikin, wa ji kolê kokê rakin, va her du çiya bigihin ne hevdu. Pêxember eleyhi selatû weselam ne bi wî rengî bû. Pêxemberê te eleyhi selatû weselam, selat û selamê lê bêne. Pêxember eleyhi selatû weselam berê xwe da Cibraîl got Innema bu'ithtu rehmeten lil'alemîn. Xwedê Teala ez şiyandime rehme ji alemîn re, ji her kesî re ez hêvîdar im le'allallaha yuxricu min aslabihim Men yuwehhidullah, Ez hêvîdar im ku Xwedê Teala ji nesla wana, ji zarokê wana, ji neviyên wana kesên derkevin ku îbadeta Xwedê Teala bikin. Ji ber ku wezîfa min ew ez berê xelkê bidime Xwedê Teala, ne wezîfa min ew e ku ez întiqamê ji xwe re bikim. Wextê ku mesele întiqam be ku ez ji nefsa xwe re bikim, duakî bikim û duayê pêxembera meqbûl e. Piştî wê re Pêxember eleyhî selatû weselam hicret dike ji Mekka Mukerrem tê Medîna Munewwer. Di sala sisiya de şerê Uhudê çêdibe. Ehlê Mekkehê bela xwe ji Pêxember eleyhî selatû weselam venakin. Şerekî mezin, gelek eshabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam hatine şehîdkirin. Ji baştirîn eshabê pêxember amê pêxember Hemze bnu Ebdilmuttelib di wir de hate şehîdkirin. Pêxember eleyhî selatû weselam aciz bûye, mehzûn bûye, xemgîn bûye. Eshabê pêxember eleyhî selatû weselam pêxember dibînin bê çawa mehzûn bûye, li ser eshabê wî go şehîd ketine, li ser amê wî ne ê go sînga wî hatiye vekirin, kezeba wî hatiye jêkirin û cotan û avêtine erdê. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ya Resûlallah id'u alel muşrikîn, ya Resûlê Xwedê tu Pêxemberê Xwedê Teala yî, duayê te meqbûl in, duayê te mustecab in, dua bike li ser van muşrikê hana. Ev muşrikê ku dilê te birîndar kirin, ev muşrikê ku di wecihê te de sekinîn, ev muşrikê ku amê te kuştin, ev muşrikê ku sînga amê te vekirin. Yek ji me ba, wê gotba erê, ya Rabbî wana tune bike, wa û neslê wana û heta roja qiyametê. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam bersiva ku da sehabiyên xwe, ew ê ku dibêjin ya Resûlê Xwedê di halê şer de ye, ne di halê bêhnfireyiyekê de ye, ne di halê ku her yekî xwe pal daye, di halê zehmet de ye, di halê şer de ye, di wê xemgîniyê de. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Innenî lem ub'es le'anen we innema bu'îstu rehme, Xwedê Teala ez ne şiyandime ku ez nifrîna li xelkê bikim, ez le'netê li xelkê bikim, Xwedê Teala ez şiyandime ku ez rehmet bim ji xelkê. Di şerekî dî de gotê naskirin bîşe me'reka Zatu'r-Riqa'. Pêxember eleyhî selatu weselam ji westandinê diçê binê darekê, xwe ji sehabiyê xwe ve vedidizê, diçê binê darekê di bin sîbera wê dara ha de ku ji xwe re qederekî xew bikê. Pêxember eleyhî selatû weselam şûrê xwe bi darê ve daleqênê û qederekî di xew ve diçê. Yekî muşrik, yekî dijmin hêdî hêdî bi dizî xwe digihênê şûrê Pêxember eleyhî selatû weselam û li ser sînga Pêxember eleyhî selatû weselam dirûnê û dibêjiyê de ya Muhammed men ya'simuke minnî, a Muhammed ava tu bi tenê yî, eshabê te li dora te nînin wê kî te ji min xilas bikê? Pêxember eleyhî selatû weselam bi dilekî rehet, bi dilekî xweş jê re got Allah, Xwedê ew e ê ku min ji te xilas bikê. Destê wî na lerizî, destê wî yê muşrik recifî. Şûr ji destê wîna ket. Pêxember aleyhi selatu weselam ji destê xwe avête şûr û ew avête erdê û ser sînga wîna rûnişt. Got, Wel-an wemen ya'simuke minnî? Vêca niha kî te ji min parêzê? Got, Ya Muhammed, kun xeyra axiz. Tu însanekî camêr î. Tu însanekî naskirî bi kerema xwe. Tu însanekî naskirî bi rehmeta xwe. Fe Pêxember aleyhi selatu weselam jê re dibêje, Tu dibêjê la îlahe îllallah? Dibê na. Lakin ez sozê didime te ku ez rojeke dî nema di şerekî de bim li gel te. Eger şerek çêbû di wecihê te de, tu min di wî şerî de nabînê. Pêxember aleyhi selatu weselam wî azad dike. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje de here. Divegerê nav muşrika ji wa re dibêje, Ci'tukum min indî xeyrî xelqillah. Ez hatime li cem baştirîn însan ku Muhammed aleyhi selatu weselam dijminê wa ye. Ji bo xatirê ku hûn baş nas bikin bê pêxember aleyhi selatu weselam bi çi rengî dan û standin dikir li gel wan kesên ku derheqî wî de bêedebî dikirin. Piştî wê re pêxember aleyhi selatu weselam li Medîna Munewwer Pêxember aleyhi selatu weselam di civaka Medîna Munewwer de cihû hebûn, musulman hebûn, muşrik hebûn. Pêxember aleyhi selatu weselam peymanekî jiyana hevbeş bi wan re îmze kir. Got mustelehatê erebî de ê nû em jê re dibêjin dîfa muşterek. Pêxember aleyhi selatu weselam her tim hewl da ku xweşî bi wan re bidê û bistênê. Lê mixabin cihûwên ku li Medîna Munewwer jiyan dikirin her tim ew peymanê ku li gel pêxember girê dabûn ji wan peymanê xwe divegeran. 11 cara hewl dan ku pêxember aleyhi selatu weselam bikujin. Rojekê ji roja derbasî civata pêxember dibin aleyhi selatu weselam. Karekî wan li cem pêxember aleyhi selatu weselam heye derbasî mala wî dibin. Ji bedela ku jê re bêjin Esselamu aleykum, ji pêxember re aleyhi selatu weselam re dibêjin dibê Essamu aleykum. Di zimanê erebî de Essamu aleykum yanî mirin ji te re bê. Yanî ya Muhammed tu bimirê. Pêxember aleyhi selatu weselam bersiva wan dê Wa aleykum. Û wa bes. Diya me Aîşe dengê wa kir. Wextê ku diya me Aîşe dengê wa dike bersiva wa didê, Dibê mirin ser we bê zarokê qird û xinzîra wey leneta Xwedê Teala û xezeba wîna li ser we bê. Bersiva Pêxember eleyhi selatu weselam çi bû? Pêxember eleyhi selatu weselam berê xwe da Aîşe û jê re got, Eferim ji te re, te dîfaa Xwedê û pêxemberî wî kir. Pêxember eleyhi selatu weselam bersiva Aîşe didê, dibê, Ya Aîşe, ma kane abûkî fahîşen, bavê te Ebû Bekirê Sidîq ne Xwedê zimanekî lewitî bû, mehlen ya Aîşe, aleyki birrifqî we îyyaki wel'unf fe innallahe la yuhibbul fuhşe wettefahhuş. Gotina rehet bêje, gotina hesan bêje, xwe dûrî wê gotina xirab bike, xwe dûrî wê gotina zehmet bike, ji ber ku Xwedê Teala hij wan tefehuşê nake, hij wê xerabiyê nake. Mixabin em pêxemberê xwe Muhammed eleyhi selatu weselam nas nakin. Ev pêxemberê ku yanî bi vî rengî da nûstandin dikir, em navê wî nas dikin. Sîreta wî ne em dizanin ku bi çi rengî li mêş dikir yan bi çi rengî rojiyê digirt, lê Pêxember eleyhi selatu weselam çilo bingehê jiyanê didanîn, çilo dan û standin bi xelkê re dikir, çilo dan û standin bi dijmina re dikir, çawa dan û standin bi dosta re dikir, çawa dan û standin li gel wan kesên ku bêedebî derheqê wa de dikir, çawa dan û standin li gel wan kesên ku cahil bûn, nezan bûn. Em wan tiştan nizanin. Ji ber vê yekê em mecbûr in ew kesê ku dibêjî ez ji ummeta Muhammed im eleyhi selatu weselam, ew kesê ku dibê ez hezkiriyê pêxember im eleyhi selatu weselam, jê tê xwestin jiyana pêxember eleyhi selatu weselam nas bikî. Jê tê xwestin ku sîreta pêxember eleyhi selatu weselam nas bikî. Şairê ereba digot demê ku hij keçekê dikir, demê ku hij jinekê dikir, demê ku hij Leyla dikir, digo amurru alel cidarî û alel diyarî uqebbilu zel cidara we zel cidara. Digo ez diçime nîzîkî herêma Leyla, ez diçime nîzîkî mala Leyla, ez vî dîwarî maç dikim û ez vî dîwarî maç dikim. Amurru alel diyarî, ez diçime nîzîkî mala Leyla, uqebbilu zel cidara we zel cidara, ez vî dîwarî maç dikim. Û ez vî vî warî maç dikim. Wa ma hubbu diyarî şexefne qelbî. Huşyar bin, ez ne ew mirovekî ehmeq im, ne ku ez aşiqê maçkirina dîwara me. Wa ma hubbu diyarî şexefne qelbî welakin hubbu men sekene diyara. Ez ne aşiqê dîwara me, lê ez aşiqê ewê ku di hindirwê wan dîwara de bû. Ti aşiqê Pêxemberî eleyhi selatu weselam, ti ji ummeta Pêxemberî eleyhi selatu weselam, ti ji Pêxember eleyhi selatu weselam hez dikî, meqûl e mirovekî ku ji keçekê hez bikî, mirovekî ku aşiqê keçekî bê yan keçek aşiqî kurek bê, meqûl e hezkirina wî ne, eşqa wî ne zêdetir bê ji eşqa mûte ji Pêxember re eleyhi selatu weselam. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku eşqa Pêxember eleyhi selatu weselam bi rastî di dilê me de biçênê. Heta sibe jî di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.